Temaşevanên delal niha nûçegermê Stenbolê Zozan Yaşar bi rêya Skype bi zindî bi me re ye. Zozan, danûstandinên ser pêşniyara guherîna qanûna bingehîna Tirkiye berdewam dikin û heta niha du xalên pêşîn hatine pejirandin. Ev yek di nav bîra giştî de çawa hate nirxandin? Belê Mutlu, wekî ku te jî got, du xal hatin pejirandin, ew jî bi hevpariyan, bi hevgirtina di navbera MHP û AKP'ê de. Heta niha CHP xwe paş ve digire û ji ji bingehîn ji bo guhertina zagona bingehîn dibêje na û ev di nava civakê de bi xwe re nîqaşek bilind derxist holê. Li ber meclîsê jî wekî ku we temaşe kir, li ber meclîsê jî protesto hatin çêkirin û polîs êrîşê van protest yê ku xwestin protesto bikin kirin. Xalekî din jî ez dikarim bibêjim ku Baroya Tirkiyê jî bangewazî kir ku her kes li hemberî vî guhertina makezagonê derkeve ku ev ji bo Tirkiyê rewşekî ne baş bi xwe re tîne ji ber ku hemû xal dema werin pejirandin ê Rêvebirîn di destê Serokwezîrê Tirkiyeyê de bibe û ew bikaribe li gorî fikr û ramanê xwe her tişt biguherîne. Baş e, di xalên din de ku niha dengdan li ser bêne kirin, di nav bîra giştî de çi çaverêkirin ku encameke çawa derkeve? Encamên her wekî du xalên pêşîn yan ferqek tê çaverêkirin? Ji ber ku di navbera MHP û AKP'ê de hevgirtinekê heye, dibe ku hemû xal jî werin pejirandin û ku ew werin pejirandin jî ez bawer dikim ku hetanî hilbijartinên referandûmê serokatiyê jî biçe. Di nava gel de çiqas were rexnekirin jî û diyar e ku ê werin pejirandin. Dema ku neyê pejirandin jî evan xala, evan 18 xala û di encama wî de jî ew hilbijartin xuya dike ku biçin hilbijartinekî. Baş e, te jî gava din bi kinî behs kir, yanî li ser medya civakî reaksiyon û nerazbûn xurt e ve carek xurttir in û te gava din jî got baroyên Tirkiyê jî her wiha bi vî awayî deng derdixe. Çima ve care reaksiyon pirtir in? Em tiştekî xalekî bi bîr bînin ku dema destnedayînan destnedayînên parlamenteran dengdayîn hebû wê demê CHP ji vê re gotibû erê û bi AKP'ê re hevirgirtinek çêbû. Niha gelek parlamenterên HDP'ê di girtîgehê de ne di encama vîya de. Em dikarin bibêjin ku ji ber niha rewşa siyasî ku ne bi başî diçe, xalekî din jî ku niha aborî jî pê re nebaşî di ber nebaşiyê ve diçe. Erê. Baş e te behsa HDP kir. HDP di dengdanê de cî negirt. Hin kes rexne dikin, dibêjin baştir bû eger dengên na pirtir bibûne baştir dibû. Lê HDP dibêje hevserokên me û hevalên me di girtîgehe ne. Helwest HDP tu çawa dibînî dema tu li gel gel diaxivî ev bi çawayî dibin piştgirî dikin gelo? Niha Em dinêrin ku li Tirkiyeyê yê ku nêzîkatiyên HDP'ê hene ev ya napejirînin ku HDP tê de cî bigire. Reaksiyona HDP li hemberî viya naye. Ew dibêje protesto dike û em tê de cî nagirin. Ji ber ku dema ew dibêjin em cî negirin ê diyar be ku CHP çend deng bikaraniye, ê di nava AKP'ê de kes çend deng hatine bikaranîn û hevgirtina AKP MHP jî bi xwe derdixe holê û xala herî girîng jî ku Ev protesto dikin ku niha parlamenterên wî bi dehan parlamenterên HDP'ê di girtîgehên de ne û li gorî wan fikr û fikra wan di meclîsê de cih nagire, ew jî ji ber wê yekê protesto dikin niha. Baş e, nûçegeha me Zozan Yaşar ji Stenbolê, em gelek spasî te dikin.